أستانا كامل شدادي لويدري وي لقلمبج كازاخستاني كامز من البرسنتا تماشاكرن من قدري كر لافرينتيف تشب برسف دا روس احتمالا روس تركيا بخازن كو بالتقوى المسألة كعسكري كدرباسي روج أفاي كرساني ببا نفكره وإذا خازت روسان تركان تشب Ilbukun daxwaza Rusya bêguman di mercên cuda de têm milêv kirin. Bogdanov ji xwe beriya du roja gotibû ku erê em şerê Tirkiyeyê li hemberî terorîzme meşru dibînin ji xwe Erdoğan demekî dirêja behsa operasyonê dikir me hewl da ku pêşî wê bigirin. Lavrentiev hema bêje aynı tiştê dubare kir. Temaşevanê Rûdawê jê guhdarî kir. Lê Lavrentiev hinekî bi cesaret anî ziman lê dîsta jî bi nermî got nevekê ji ku ji Washingtonê tê bilêv kirin Rusya dibêje erê yekpariya axê Sûriyê serveriya her du ji bo me giring e her wiha îro Peskov peyvdarê Kremlînê jî daxuyanekê daye gotiye ku operasyonê li Bakurê Sûriyeyê mafê revayê Tirkiye ji bo ku ji bo parastina evlehiye xwe van operasyonan pêk dîne belam em naxwazin ku ev zerarê bide yekpariya erdê Sûriyeyê û rewşê hîn alostir dike. Rusya gelekî bi nermî lê dîsa jî nêrîna xwe tîne ziman ku Rusya jî dijî operasyonekî bejayî ku eskerê Tirkiyeyê têkevin Sûriyeyê ji xwe ev eskerên ku aliyê İdlibê de ketine hatta najdedane o hükümete Suriye ji gelekî jê neraziye îro li Astanayê van mijaran birastê di Rojavê de ye me jî bombardımanê Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê anî ziman ku ev jî bibe Rojav divan gotibêjan da bo Lavrentiev bixwe jî anî ziman ku em ê van gotibêj bikin lê çi jî derkeve em nizanin ji ber ku Rusya divan rojan de eger nêrîna me şexsî bipirse ne di wê rewşê de ku zextan li Tirkiyeyê bike ji ber ku Rusya bixwe di nav şer de ye û dunya alem zextan dike ku Rusya xwe ji wir vekişîne lewma jî ji xwe Tirkiye navbeyinkarî di navbeyna Ukraynayê û Rusyayê de dike di vê rewşê de Rusya çi qas bikaribe zextan li Tirkiye bike yan ji baweyekî pir rîj dibêje tu nikare wê derê operasyonê pek bine ciye gumaniye dil bixin. Kamiz gelek spas je Astana je Ankara